Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevanên hêja. Îro em li Geverê li gundê Mûşanê ne. Gundê Mûşanê ji navenda bajarê Geverê bi qasî 18 kîlometre dûr e, ji 40 malî pêk tê û bi qasî 300 kesî nifûsayê heye. Belê, niha serê sibê saet şeş e. Em ê çendek din biçin taştiya xwe li gund bixwin û dûre bi hev re bi şêniyên gund re ber bi zozanên jora Mûşanê ve biçin. Belê, îro em ê li gundê Mûşanê bin. Em ê hewl bidin rojeka şêniyên Mûşanî pêşkêşî we bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Belê temaşevanên hêja em li Geverê li gundê Mûşanê ne. Hîna serê sibê ye, saet heft e. Em hatine gund, me taştiya xwe amade kiriye, em ê taştiya xwe bixwin. Dayika Saniye li cem min e, em ê pê re hinek sohbet bikin, behsa taştiya xwe bikin û dû re jî em ê bi hev re biçin zozanên gundê Mûşanê. Dayika Saniye, dîsa merheba. Merheba, xêr te ne ser çûm. Spas, destê te sax be, te ji me re taştê jî amade kir. Afiyet bî te, henûşe can bî gela xêr te ne. Me tişte bû ez kiriye, înşallah nî bergem ke. Sax bin, spas. Temaşevan nêja niha li vê dê tiştên li ber me em ji we re bijimêrin. Mast heye, nîvişk heye, wekî din rîçala hilûa yan ya erika heye, penîr û dims heye. Niha di vê sifrê de ev tiştên ku me jimartin hima bibêje tev herêmî ne lê dimsê bala me kişand. Yanî dims we çêkir yan we ji derve stend? Nexê dims me kiriye, yê dî me hemû dest çêkirine. Dims we wek dims kiriyan we tirî kirî çêkir? Na ala me hema hazir dikirin. Em ji ku ji Mêrdînê distînin, ji ku distînin? Em hema Geverê distînin. Ji Geverê? Bû me tîta Geverê. Dema dims tê gotin rasterast torî têne bîra meriv. Hêla torê tê bîra meriv. Belê erê. Erê em ji nîvişk dest pê bikin û nîvişk çawa çê dikin? Nîvişk em çend tazî dûşin tînin şîrî makînî diden. Em zaxî xwe dikelînin. Tazî dikin pê awa tazî meşkî dikîn. Lî bite nîvişk û tu spî derdikevît. Em dikine qawaltelix. Yanî li ser meşkê ya li jor dimîne? Belê ser meşkî ser de dirastît. Ser meşkî dikevît. Di wekî jî em dikine şîrî, dikine jajî, dikine gêra, dikine kele. Jajî jajî çawa ye? Jajî jî di wekî meşkî em tûkê dikin, qetîne tûkê dikin. Bite eyn şibe mastilê tê. Em dikene na keledûşê, em dikene jajî. Em tînine sifre bo miyanê xwe tînin, bo malê tînin em dixwin. Niha penîr jî bi sîrik e. Sîrik e, sîrik tê de ye. Sîrik tê de we, sowe tê de we, mendê tê de we, siyabû tê de we. Va giya jî hûn tev ji derdorê. Vê giya jî hemî çiya tînin biharan dane sîrakê de bi xwe bo na penîrê xwe de. Hûn penîr havîna çê dikin ne wisa? Em penîrê biharê digirin. Em niyeka hawînê jî rûnî digirin, bi şingê em wasta digirin. Niha şûşê we jî bi rastî jî ev şûşe li vê herêmê taybet in. Yanî çima ev şûşe? Şûşê tirengî desenlî ne, keyfa me pê tê. Em tînin bo malê, bo miyanan. Em dibêjin ev cindî ne. Tiştê cindî em tînin bo miyanê dixwe. Na na bi rastî jî wisa ye. Niha di îskanê de em lê dinêrin çayê dibêje dezû min vexwin yan. Rast e. Çawayê gela xwe şe bêjim wexwin. Niha temaşevanên hêja li pêş me jî nan heye ez rajim nanekî niha taybetmendiyek vî nanî wisa heye ku ev nan ji genimê wî çûye aşê avê. Ji aşê avê çêbûye ne ji aşê bi ceyranê ewk dibe. Ji bo vî nanî dikarî çi bêjî ji me re? Bo wî nanê em arî bihare cida dikerin, arî spî cida tînin gelî hewîrî dikin. Du saeta siyan mînine çare heta tandîra me sor dibî. Cem nanê tandîrê dipêjin ev gerdê rûnine. Em rûnina gerda den laşa jî em sada dipêjin. Niha tiştek wisa jî heye ji ber ku di aşê avê de ev tê tê hêrandin. Kepeka wî jî di nav de dimîne û ji bo tenduristiyê, ji bo metabolîzma însan jî pir baş e. Ew lîf ji ber ku xwe tê de diparêzin ez bawer im pir baş e. Belê belê orî bihara saxlem e. Gela kepek nadanîn ema hindeyî nadan mînî bo saxlemî wê. Ji bo orî bihara spî zelan nabî. Rast e, rast e. Meriv pê çê pê çêtir têr jî dixwe. Beçan eyala hem saxlem e hem jî însan çêtir piyone têr dibî. Rast e. Temaşevanên hêja niha her car li ser sifreyek xwarinê ez tenê ez û mêvanekî tenê rûdinin gelek kes piştî bernameyê ji min re dibêje yaw ma ev qas tişta teva tu dixwî. Ya tiştek wisa tune em wê jî diyar bikin hevalên me pişt qemera ji min zêdetir dixwin em wê ji we re bibêjin yanî hemû îhale li ser min dimîne. Dayika Saniye em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava. Afiyet bî gela xêra te ne ser çû me ser serî me. Sax bin. Sax bin. De haydi qemera bigire were em bixwin. Belê temaşevanên hêja niha em derketine raserî gundê Mûşanê û hatine zomên gund. Li vê dê çend ciyên ku dema pez tê bêrîvan jî tên û şîrê pez didoşin hene. Niha em li benda pez in. Li vî gundî bi tevahî derdora 4000 heywan heye, mêşin û bizin. Niha hinek bi vê hêlê ve diçin, hinek jî bi vê hêla çiya ve diçin û nava rojê her du hêl jî yek bi yek tên, li vê de şîr tê dotin û dîsa derdikevin raserî çiya, li wê dê dimînin şevînê. Niha wê pez ji hemberî me were û em jî li bendê ne. Bêrîvan jî li paş in, hêdî hêdî ew jî ber bi jor ve tên. Em berî wan hatin, me xwest hatina pez em nîşanî we bidin. Belê. Bernameya me Geştyar weke hûn dibînin li benda mayîna pez berdewam dike. Belê temaşevanên hêja sekinandina me niha hêdî hêdî bi dawî dibe waye pez hat di pêşî de bizin hatin niha dest bi hatinê kirine lê beriya çendek vêga li wir bi qasî pênc deqa sekinîn û li me rêntin. Ez bawer im me nas nekirin, ew jî zêde bi xwe bi ewle nedîtin ku werin bikevine ciyê şîrdotinê. Vaye hatin bi pêş de tên, hima li paştir jî mêşin, mêşin hene, ew jî hêdî hêdî bi vir ve tên. Wekî me qasa din jî got, li vê hêlê bi qasî 10,000, li vê hêlê jî bi qasî 10,000 heywan heye û her du di vê saetê de têne vê dê. Lê îro bi qasî saetekî dereng man her du alî jî. Ev alî dîsa hinek zûtir hat, aliyê din hîn nehatiye. Şivan ji dûr ve xuya dike ku tê, lê pez wî hîn xuya nekiriye. Dema hatin ji xwe em ê bi wan re biaxivin û dîsa deynin pêşberî we. Dayê merheba kam te nas bikim. Ay Xwedê ji te razî xwe te silamet ke hema tu silamet bi. Hema tu baş e. Ka tu çi dikî li vê dê? Ka ji me re bibêje tu çi dikî? Ez ê hatime bêrî ez ê bo di loja bêje. Erê. Îca aha dî hinde. Lê kîjan e bibêjî? Wala hema çi Xwedê kirin nesîb ez ê bêjim. Ê te ka bibêje. Bêje ez xezal im. Vay lalim lê ez xezal im. Xezar benê sibeke sibezike Gişa gişa li kaniya li çema Xezalê vay vay Xezalê sibeke sibezike Gezê riziya payê bişe xezala min ya cair Ay xezala min Delala min xezala min Te çar beskime qoleke qeytan dana me Gundê jorî Hay lay min ê Hay li min ê Hay li min ê Xezal xerîbe Xezal xerîbê sibeke sibezûke Gişe gişa çemikanyane xezal Te şirîta zêr zîwa To hêne pişta xezala min Ay xezalê ya ya Delalê ya ya Ez tenê me bila ey qedar milê min Laja bêje da veste ra bêje Ay xezalê. Wey saeta te xweş deng û dilê te sax be. Ben heye keva gemî gote minî bûye gotiba. Tu çend saliya xwe ve dilorînî? Xezalê mezê ke ji kolana xwe çinîne mal bava min ê kisîne xar çinîne. Vezê ezmanê xwe da keve gûme Day bavê min mirîne kesû kaniya min çinine Ay lê evda evdalim evdal Evdala bejna bin çavê belendê min gilî Evela evdalê tu min ra çine yane Xulay bîra min çine xulay min digotin Welay jê te baş e hevalê te tev Hatine bêrîvaniyê dotinê dikin tu ji xwe re strana dibêjî li paş rûdinî. Berê ez yatim pazı bidoşim bûye loja bişim roma no pazı pazı xew doşim. Waye ji bo tu neçî tu kilama dilorînî. Ji ber çilî bikin loja xweş e. Tu ji kengê ve va dibêjî? Ez hesû da dibêjim. Belê elolê xwe dibêjim ez ji muatî nabêjim. Tu li malê dibêjî? Belê belê ez malê de dibêjim. Ama dengê te xweş e çima tu li cimaet de jî nabêjî? Wallahi ca cimaetê. Ne hemcê erebî bo wan dibêjim. Tadî hatin çûn civak şikî bû hebin wellahî bîra min diçine xwe hene. Erê. Tu çend heba dizanî? Xwedê ez jê qitka dibêjim. Heylê dayikê dilezke bilazîne Dilezke bilazîne Me tu meke bilisê xwîna sîhan û teyrane Têrhake gundê xerîb û xurbetane Kanê Xeberê day baba çivî çîne Vay evdal vay evdal Ez evdala teme dayê reben Evdalê lê bîra min jî diçe Wellahî Devran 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 lê bi devran ey Zamana hatî zamaneke nesaxiyê lawo li me lê bigirane Elo li me li me elo vey li min ê lê vey li min ê İnşallah Xwedê ala Rebê bilind banê bilind vê ji canê la milet rake la milet xwe ra bîte hê elo naxîzanê vay vey li min ê Bêje mihoy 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 elo elo mihoy Leyla mihoy tê xwe cêfayê lê lê li me lê barkanî ke Leyla mihoy vî vî la mihoy vî vî la mihoy mizgê tayê elo pişte zîne ye Bêje veyle minê lê veyle minê lo veyle minê. Saeta te xweş welahî temaşevanên hêja dayê her gotina ku ji min fehm nedikir stran e got yanî ez bawer im we jî em dibêjin mala te ava spas dikin bi xatirî te. Razî be we tu selamet be. Spas sağ ol. Xwet be. Xwe xwe serçavara. Navê te bi xêr? Navê min Sabrî ye. Kekê Sabrî, tu çi dikî ka ji me re bibêje? Ez berxwe dibirî. Berxê berxê nêr me firot ne berxê mê ne. Ewan em nafiroyê be mihî wê berxwe bîne ji me re. Em jî dire ca zistanê sihbih nekevê de. Û yên nêr li cem xwe nahêlin? Naxê me firot ne. Me Çend mehî hûn difiroşin? 4 sê mehî 4 mehî yanî gurek rewa jayê kîloyê de qtî hate kîloyê be dayka xwe nemiş du du sê meha da xwe dimije. Diya xwe dimije em hedê dayikê şîr şîr lê qet ken em aydê xwe dikin. Wextê me yê berxê nêr firotin yê dimê jî em de me şiwan girtiye şiwanê xwe me berx dayê meha wiha. Yê berxê me dayne yê mayî jî ji me re çi ma ji ewan jî tînin berxê birin dişon heb didenê ji bo zistanê. Zistan. Ji bo xurt bibe. Ji bo xurt bibe, nesax nebe, kirim gel de çi nebe, nemire. Em birin berde nav pazê. Niha te got me berxik dane şivan. Erê we çawa bazariyek çawa kiriye? Bazarî aylix demijnê. Mehê çend heb? Mehê şeş lib. Şeş. Şeş lib. Şivanê serê digê sere şivan bijnê yanî baş şo baş çoban bijnê. Ser şivan. Em zêde denê. Yê wî çend in? Yê wî mehê heft denê. Şeşa denê. Yê dîtir daha kêmtir denê. Meh manê. Şeş meha diçe be. Şeş meha diçe se şeşa suh şeş dike. Se pênca be sih dike. Se hefta be 42 dike. Hewsa digirin. Her her berxikek çiqas pere dike? Berx me îsal dane cotayê me dane milyonek 700, milyonê 750, milyonek 800. Yani milyarek û 700. Milyon. Milyon. Yek berx. Niha bi vî şekilî ev çiqas dike? Ev kêm ew dike. Ev cotayê ya berxa ne baş e. Berxa baş heye ya kîlo poje. Berx degîş dibe. Ew ne fiyeta yê nêr e. Yê nêr zêde diçe. En az ferqa yê sed, 200 milyon dike. Niha te got cota wê. Çima di heywanan de wek cot hesab tê kirin? Ê lib lib nastîne. Lib jî em ama tek tek ne wextê cot wê bazar dikin. Hema heywana de usûle ne we. Cota berxê çiqasî ye. Usûla wê di dot do ye. Berxa te çiqasî ye. Bê du hebê çiqasî ne. Heywana tu sadê yekê. Wek goşt kîjan xweş e? Yê nêr xweş in an yê mê xweş in? Goştê berxa zata xweş e, mêr be nêr be ferq nake. Yê kara hêj xweştir e, hema yê berxa fiyeta yê jî farqli ye. Mesela ji te re bijim goştê beran kîloyê 50 milyon ba, ew 60 70 milyon e. Tu ew çi bed me Entabê, me dayê gundiyê xwe jî biriye barkiye bê Entabê. Niha şeynê bar kirine çûn Entabê. Ew dibene îhracatê. Ber piyasa îhracatê. Ew jî tiştek masrafê lê dike. Kîlo manê de tucarê hene yê uluslararası işte diçe derve. Em hem sewsa jî dikin. Niha usûleka birînê heye, zanebûnek hewce ye. Zanebûna jî her kesek nikare bire. Çawa dibirî? Ka çend kêra lê de? Me pêşa cewaz hebû, nebûye meqas. Berê cewaz hebû. Me jê re got qirq. Ne got cew. Ne ew rabû nebûne meqas. Tê pê re çî temîz bike. Ev meqes jî taybet in, tenê ji bo qusandina heywan e. Aha, ew çar pênc salkî derketî. Berê nebûn. Ew cew hebû, du li bûn, destkî wan hebû lê dar tê xistinî yekê de. Ew cew me tîş dikir, bir da gîzan, hîsan dikir, tîş dikir. Cewa tîj nebe ji nav re. Te nezanî poyî wî lê goştê wî bibire. Ger tu wisa usûl heye tu bi ser re biçî goştê pazî neke. Divê meriv çiqas li jor bibire? Ka yek di doyekî lê de. Meriv wisa bibire hindî temîz be ew e payîzê du mehdî paşa bitlemiş nabe yanî kene êş nagirinê ispi nagirinê da hindek jî ser ve bibirin aha ser nabe. Zêde dimîne. Zêde dimîne. Ema rast gele nabe. A te hûn gele poy nabe. A te usûlekê çantê giya dirûy tirpan tîşt ki toy giya usûlen a. Ewsa. Pêşî pêşî ez bawer im tu meqesê datînî ser goşt dûre dibirî. Usûla wê jî dew dûngê dûngê pazê tê temîz ke wextê me derxist dûngê pazê derxist tu hat valî Em berxê ters divirînin. Bara dî ca düz jor de dixwalipîn berxwarê. Niha ez bawer im berx jî ji halê xwe qayîl e yanî tu wê diqusînî pir li xweş ê çe deng jî dernaxe. Ê xweş dibe ji bo wê bo wê jî hewa serî lembîş dibe hewa tilgire. Va zozana ê hênik bibe. Zozan hênik e. Ê to berxî çê. Wê çêtir biçêre. Ê çêtir çê. Aqûbeta xwe jî nizane. Herî dawî here ber kêrê. Ew zane we qet qet qimildamiş nabê. Qet narabe. Ço xweşî wî. Çiko hênik dibe. Na na min got aqûbeta xwe jî nizane çend mehek dinê here ber kêrê. Na na nizane. Ê ew jî îşê Xwedê ye. Belkî gur bikeve na birîndar be em zî bi kêrê pûm sikarê. Gur jî heye. Gur jî heye. Gur dikeve na nesîb e. Gela gur dikeve na hirç heye. Deka em ê wa jî şivan pirs bikin. Ev baş e. Em ji te re spas dikin dibêjin mala te ava qewet be ji te re. Xwe gelek xweş hatine ser çavê min ser serê min. Temaşevanê nêja niha em cem dayika Sînem in ew jî li ber bizina xwe ye bizina te ranabe westiya ye qey. Erê gela westiya hatiye razo ez dê rokim dûş. Barke tu jî westiyayî tu jî rûniştî. Ez jî ez jî westiya me erê wallah. Erê te çend heb dotin? Min şeş dotine hêşta mane. Şeş jî mane. Lê hewa hênike xweş e. Erê xwedê hênike belê dîsa jî sar e. Erê sar e rast e ba ba temaşevan nêja bayekî pir sar li me dixe. Erê em yanî bê milin. He? Min got hêdî hêdî dinya dicemide. Erê wala îsal heho bûye. Erê wala îca em têne pas dotinê bîrê pasê xwe dûşin em çim bêhna xwe dem çawê we dixwin em xeber didin em radibin xilas cayê dî dûşin em xilas dikin tên erebê sar dibin çine gund de şîrê xwe makînê didin dikene penîr Tifiroşin em. Te te got em xeber didin hûn çi xeber didin? Em bi xwe daxwin lalî jinikin em bi xwe hewalê em lale hewal laliyê rine xwe bi xwe daxwin. Hûn çi daxwin mesela li ser çi da îro îro dema hûn di erebê de hatin hûn li ser çi axivîn? Em me got em ê biçin îro çend sar e îro kanê pazê me çane kanê gur nehatiyê kanê çi nemiriye. Her roj ew xem heye yanî ka gur hatiye nehatiye êşiya. Her wiha ye. Em bim dinyadariya me jî ewe ye. Pazê me ye. Paz em têne pazê diçine mala xwe, biçûkê xwe, şola xwe, emelê xwe. Êdî em dinya me ev e. Niha dayê ev qiloç em dibêjin hûn dibêjin şax ji var e. Ev şax tev neeynî ne. Ev hinekî lê zivir ye. Ev bizinaha ya wê bi xwar ve hatiye. Ev şax çawa wisa diguherin? Mirov nizane em jî hinek zivir in, hinek qît in, hindek xar dibin, ho diçin. Cinsê wa cuda ye an? Eynî ha Rebbil Alemî we to çêkiriye. Ez bibêjim mesela dema çêlîk çêbûn çi bizin karik çêdibe ji wan re ne? Karikê wan çêbû. Qiloçê wê wisa ye lê dibe ku yê karika wê cuda derê. Hindey eynî ye hindey qît bêmane xwe qît radibe. Hindey jî koç e. Şaxê wê çenîn e. Ha ev bizina ha. Ew ya piçûk li cem karika wê ye? Erê ha ev jî karika wê ye ha. Şaxê her duwa qiloçê her duwa neeynî ne. Erê wala vay Xwedê an yek ho bêmane ho rabûye ho rabûye yê jî ho siviriye. Yek jî di hundir de çûye. Bêca. Lê eva ha çi bi esil disekine. Sekneka xweş daniye qiloçê yê jî bi kêlekê ve çûne. Ya bera Xwedê çane ew bikêşe. Ew ew devê xwe devê xwe dibe û tîne xwarinek tiştek devê de heye. Vet kowêt bêjin vet kowêtin giya hûr dike. Giyayê li Giyayê li jor xwarî dihizirîne di nava xwe de. Dihizirîne ca be poje. Erê weleyî temaşevanê nêja na ez bawerim we jî dît seknekaya pir esîlzade jî heye yanî. Dinya ev dinya Xuda çêkiriye. Êca kanê dê çand bî saleke êşe. Natirsin. Ê ka em bitirsin ji dest çi tê? Erê walla ha Xuda ye. Erê walla ha Xuda ye. Êdî bi te çi bêjim? Wele saxiya te daye em ji te re spas dikin em te jî zêde ji karê te negirin ê heywanê te jî hene. Ez rabim bazê xwe bidoşim geh aliyê xwe ca xilas kim. Mala te ava qewet be ji te re. Ase serê me hatine. Spas. Ser çûyê me hatine. Belê temaşevanên hêja niha em li ber çiraveka ku diherikine çirav ji çiya tê ber bi xwar ve diçe. Ez û Apê Cemal rûniştine ew bi xwe jî şivan e ji gundê Mûşanê ye. Apê Cemal ka behsa karê xwe bike ji me re. Karê me em şivanetiyê dikin. Şola me îzdewa em giya dirûn giya xir dikin. Şeş meh em çine nav 15 da. Ew e şola me. Şola me zor e. Te şeş meha em diçin pez. Niha ev ev meha vêga em tê de ne jî di wî şeş mehî de ye. Ne mayîs heta serê Qasimê. Erê. Û qet êvara diçin malê? Na. Şevê jî em mîne çiya. Em şevê dimîne çiya heta sibê. Sibê em paz ne bêrê. Hetê bêriya dot bêrî diçin. Em jî pazê xwe wira dibin dibene çere. Heta roja dî saet dehê yazdehê em têne. Deha yazda tên heya saet çende hûn li vir dimînin? Em heta saet bêje yekê nîv em dimîne lê. Heta yekê nîv em lê ene ser bêrî. Paze didoşin. Çawa Apê Cemal mayîna li gund xweş e an mayîna li zozanan xweş e? Bi xwe emrê min heme nav paze çûye. Bi xwe tey şola paze dikem. Başka şola min ya dî çi ne. Bi te çi xweş e? Bi te şola pez xweş e, mayîna li gund xweş e? Ala bo min şola paze xweş e. Pez kedê wê helal e, kedê wê temîz e. Şola wê xweş e. Ya paze keyfa min zehf paze tê. Niha li xwarê behs kirin gotin li çiya li jor hirç hene, gur hene. Gur kî heye wela hirç jî heye. Şehîdiyek wê rêkê de hatiye hirçek. Hatiye tiştê şiwana hemû derê xistin. Mezin bû? Oh. Çiqas mezin bû? Gela zexm hirçê lê re. Lê ya ti ji hirçê. Ji qama min û te bilindtir bû? Ha dene. Piçûk bû qey çêlîk bû êne. Na na mezin e. Tu ji hirça ditirsî? Na. Natirsim. Li bo bitirsim. Dema dibînin çi dikin hûn dikujin lê didin baz. Dema em dibînin em kûçika pê re dibeden dihlê. Direvin. Direve diçe. Direvin diçe. Lê gur? Gur jî. Gur tên. Ema hirç bê hirçî yek dibe, pazekê dibe, ema gur ku bikeve nav kerî de çê newile. Qiyasê bîsta siha dirîne. Herî dawî gur kengê hat nav pez? Gur kî nehatiye, saleke tek carekê hatiye, sê çar pazê me girtin. Pişingê êdî nehatiye. Êvara hûn radizin an şiyar dimînin? Em saet nehê diçine gor heta donzdê, donzdê wê de em pazê xwe radikene çere. Heta saet duyê sêyê em diçe. Do sê şevê tariyê de. Erê erê em radikene çerînin. Cayê de em teyra sivirine gihorê de dirazin heta saet pêncê sibê pêncê sibê cayê de em radikin. Yanî Apê Cemal niha tişteka dî ji te re bibêjim. Te got ez şivan im û emrê min jî di şivantiyê de derbas bû. Ê ka kulavê te? Kulavê me mane çiyê em nayînin. Kerê me helatiye çû e. Na hespê te jî te hespê xwe jor girê de hespê te jî delal e ha. Hespên bila lû bit. Tu ji çava ve dijerî çi ye mesele? Hespê min min sibizî na min pas xêda min xêda. Tu zanî xêda çi ye? Na min fêm nekir. Ha. Tûs me da paze tûs tûs. We da pes. Hesp çi eleqa? Hesp me pê xê îna. Xê me dana ser pişta û me îna. Erê erê min fêm kir. Baş e em jî ji te re dibêjin mala te ava qewet be ji te re bi xatirî te. Ji gelek xêr hatine ser çavê min ser serê min gelek xêr hatine ser. Dayê qewet be. Qewet xwe ser çû. Navê te bixêr? Navê min Nafiya. Dayika Nafiya. Te bizinê didoşî? Belê. Erê çi qas şîr jê tê? Kîloya şîr her bizinê kîloya nî kîlo ndeka ndeka hîbetekî ser bizinan e. Erê ev mezinan piçûk e? Na xwedê hema piçûk mezin e ema şeklê piçûk e. Erê cinsê wê wisa ye? Cinsê wê wisa. Erê çend bizinê te hene? Deh bizinê min hene. Deh bizin. Mêşin? Levê. Mêşin jî hene? Hene. Ew çend in? Allah gelak in. 40 50 bizin hene hemiyan. Na na yê te deh bizin hene û ji van re çi dibêjin? Mihiyan. He mihîn e. Mihiyê hevdeh hejdeh mihî me hene. Niha şîrê wa jî ne eynî ye ne? Şîrê mehîna û bizina. Bizina fitire. Wek tehm jî ne eynî ye. Be helbet şivan yağlı nîne. Şîrê bizina yağlı nîne, şîrê mihiya yağlı ye. Tu şîrê mihîna û bizina tevlî hev dikî an dixî satilnê cuda cuda? Na, hem tevlî hev dikin. Tehm çawa çêdibe? Eynî ye. Eynî ye? Wallah. Em eynî welê dikin ca gela yağlı nebîtin şîrê wan mast xweş e tu. Niha li vir dinya Xwedê pez heye. Bizin hene. Hûn çawa ji hevdû nas dikin? Em bûye dikin ha. Boyax dikin? Em boyax dikin. Boyax nebe nas nakin. Em boyax nebe nas nakin. Hebe ema dûre bimînî min nas dikin. Ser manê dem pazê xwe nasna wek cî bûna pazê ku yî em boya dikin cem zû binasin. Niha ev şîriyê çend heba ye? Ev şîreyê çar pênc mihiyan. Yê pênc mihîn û bizina ye. Erê. Derdora 20 hebê hê mane. Belê. Erê. Ez bibêjim qet tu ji çav direvînî yê tu ji bîr dikî çêdibin? Ne. Nabe. Ne ne nabe. Em zanim ekî ji dûtek çêlo e. Erê. Tev, tev jî sor in yanî ez bibêjim careka din te ev anî te lê rên şîr tine. Ne eynî ye bila em ser manî da zanim bila bûye eynî bît bizan eynî bît em nasin ser wan da. Erê. Wek jî bûyî gundiya mesela bûyî me sor û reş e yî gundiya mesela şîn e yî dî kesk e eynî wek du nasin. Erê. Baş e. Te li navê digerî kîjan çûbe ku dê? Digerîn ben bêr nakin. Em her nadigerîn pazê xwe dem ser me nasin em peyda dikin. Dema ev tije dibe tu vê vala dikî ku? Em dikin xwe dil da. Erê. Dibine gund? Belê. Erê. Em dem makînê dem dene sicî îman siciyan. Hûn difroşin pêre pêre. Îman sic em firoşin. Ya xwe jî em makînê dem dikin yax ya xwe difiroşin cida. Dikin nîvişk, dikin nîvişk. Erê. Erê baş e dayê mala te ava qewet beş te. Ser çû me spas serê me xwe dixire me. Spas. Belê temaşevanên hêja piştî ku me taşteya xwe xwar wek me gotî em çûn zomê. Niha em vegeriyan dîsa bi dayika Saniye re rûniştine me şîrê ku anî li makînê xistiye û em ê çendek tiştê din bi dest bixin. Dayika Saniye hinekî vir de were niha me çi kir? Niha me em sivîzî çûn me pas dot em hatine we. Me şîrê xwîna wê makînê bide. Em ên hem makînê me kendê zax bi xwe biçît. Şîrê bêzax jî dê bi xwe biçît. Dê bi te îmansiz. Pişinge em ê dikelînin dikene rûn. Dikin çi? Dikin rûn. Belê em dikene nivîşk. Em dikene nivîşk. Em îmansiz jî dene sûçî dê bibete. Ev karê me yê rojî ye. Em her hût dikin, em sibê çin nû rûtê ne. Karê xwe lê deyxine, dey şolê xwe lê berhev dike. Îmansiz e. Îdeola hema hind. Erê baş e. Niha tilûmek, tilûmek û nîv çiqas jê hat? Belê. Çiqa her du tilûm tije bûn? Her du qudûm tije bûn. Ev şîrê min mala tiyê min e. He, yê cîrana jî hat. Nexê min ê tiyê min e, yê du malan e. Em her rojê dana êkî tînin bi xwe makînê didin. Erê. Niha îşev e vê bibe mast an hûn ê bikin mast pêre pêre? Em venê nakene mast. Em ê hûnê bikene rûn em ê hûnê ji firoşin. He ev ê wek şîr here. Erê şîr here dê ebe bê bibe biçit. Erê. Niha kesê ku şîr distîne dizane ku hûn rûnî jê distînin ne? Belê belê zanî te be em pê qudûlan pê derecelî em dipêyên. Em kene qudle tînin rojê di paşde ced em şîrê an denê de. Niha kîloya nîvîşk bi çi ye? Kîloya nîvîşkê hefteyan e. Belê. Ji cem we hefteyê diçe ne? Belê lale me hefteyan çî, 65an çî. Îdî hema gurey durma însan ye. Yê şîr? Yê şîr sê milyon nîwan e. Belê. Erê. Baş e dayika Saniye. Niha ji serê sibê ve tu nesekinî em jî bi te re ne dibînin. Piştî ev kar biqede tê çi bikî? Piştî ev kar biqede ez ê şîrê xwe lê dema min biçin nûja bikim, firînê bixwim. Pişî gemê bên zaxib kelîne. Hêwîn kenda nelê û sibê cem sibê meşkê bikî. Yanî kar naqede. Xelas nabî. Ne ala karê me ew ye. Penîr eyn weto, meşk heweto. Heynê mastan em dîsa eyn şîrê tînin, kelînin. Heta êwarê mînî tazî bî te dî me kere mast kere bin axê de. Baş e em dibêjin qewet be ji te re, destê te sax be bi xatirî te. Gela xêr hatine ser serê me hatine. Destê we jî neyêşe. Kem kem çine firoynê. Sağ ol spas. Temaşevanên hêja niha kekê Nasir li ba me ye. Em dibêjin merheba, hûn çawa in, baş in? Gelek sax be Xuda ji te re. Min jî gelek xêr hatin ser çawan. Sax bin, spas. Baş in, spas dikin. Ka ji me re behsa gundê xwe bikin. Ev gund çiqas kevn e? Ev gund wila bîra me newî çiqas kevn e. Ema hindî bîra me tê newî bapîrê me Kerîm Çawiş bûye. Dibêjin Kerîm Çawiş. Wextê çûye eskerî li wê heft sal esîr maye. Destê Îngilîsa de, Îngiltere. Paşingî hatiye Wanê Kawaşê. Hatiye lalî axayekê. Axayekê li qîza xwe dayê de li wê zarokê wê çêbîne. Paşingî destê zarokê xwe girtiye îno lê ye. He hatiye geverê, he gotinê babo ka gundê me, he gotiye were. He gotiye ka babo ka gundê me, he gotiye were. Heta hatiye bin bi çiyaye Mûşanê dibêjinê. Hatiye Mûşanê dî awa kirine anî zû de sal heye. Yanî qasî sed salî. Niha 40 mal hene ez bawer im. 40 mal he gundê sere hene. Em gela mal jî hatine lê anî nêzîkî pênce mala heye. Ev 50 mal tev merivê hev in an wekî din kesên cuda cuda ne hatine li vê dê bi cî bûne? Nexêr heme hem aîle ne. Mûşanê çi kes biyanî çêne heme xînek in. Em heme eqreban aîle ne. Erê baş e na me palê xwe daye vê çîçekê ev çîçek jî taybetmendiyek wê heye ez barim. Belê erê wala ev çîçek e hem bêjinî çîçek hem derman e hîro e. Hîro navê hîro e. Da wê hîro e dermanê gelek tiştan e yanî derman e. Ji bo çi derman e? Wala hindî ez zanim wala bo gelek tiştan. Ji bo gelek tiştan. Tu wek va extiyarê me dikî. De ji bo her tiştî baş e lê ji bo çi? Ez bawer im kesên ku qeviz dibin ji bo wa jî baş e. Em wê jî bêjin tişta herî girîng ew e. Baş e. Heta wê zistanê bo pazij pazê nesax çê dibe mesela wê heşt dikin zistanê dene pazij. Bo mirov jî baş e bo pazij baş e. Niha kekê Nasir te Baxçeyekî xweş ava jî kiriye. Yani li kêleka me sêv in, hilûn e, gûz in. Çend sal e te ev baxçe çandiye? Ev 15 sal e min çandi. Wextê hewti min lê ye çi dar lê ye çi nebûn. Heta taway dar çi nebû. Ew dare bi tûr min destê xwe çandiye. Erê. Baş e. Tu li gund çi çi karî dikî? Wala êdî em ha pazı dikin, îş wala pazı dikin, giya dirûn. Li gund hemû şêniyên gund pazê wan heye? Bi tûna heye. Yanî hemû gundê me yê Mûşanê bi tûna paz heye. Çi kes bê paz çîn ne. Ema lê ev kêlbanê du sê mal pê paz in. Ev jî em ne xwe de îdare dikin. Hûn li wa xwedî derdikevin? Penîr denê, mast denê yanî stûyet denê, pazekî ser jî dikin goşti didene wan. Saeta we xweş. Niha gundê we bi qasî nîv saetê jî ji Geverê dûr e. Têkiliya we û Geverê çawa ye? Wala baş e yanî gundê me bo me hin dûr newêt. Hewa ku mehelek ye bo me. 18 kîlometre. Mesela hem miyane bo me bêt nîv saetê ez hem nakêşe. Ez çime Geverê mesela tişta lazim be nîv saetê nakêşe çim tê me. Belê. Baş e em jî spas dikin ji we re mala we ava. Sava gela xêr hatina ser çû mesela ser. Qewet be ji te re. Rehmet day babê te xêr hatine ser çiwê min hatine ser serê min. Saxbî spas. Ya di nav xanî de te her der şikandiye xira kiriye di xercê çêdikî te çawa kir? Ez mecbûr qalîferê dê bikêşim û bo zistanê zistana me pir e. Qalîfer li gund li gund kişînî. Ka doğal gaz heye? Doğal gaz nîne enê qalîferê bikêşin ya daran û kêlan û tiştê. Erê. Tê hûn ê dara bişewtînin tê de. Erê enê dara bişewtînin. Erê. Dibêjin sergîn sergîn hûn dibêjin ne? Sergîna tiwênê dara çiya tînin tiwênê da zistanê pê jiyana xwe dikin. Niha tiştek din jî heye dibêjin rîxa çêleka. Bûya jî dîsa ev enerjî bi dest tê xistin. Haya te ji wê heye? Ene wala me ha ji wî ne ema enê ha jî bibin ez niha xwedê. Ema niha eniya paze xwayî dikin. En sengîna tiwênê. Çê dikin û mecbûr e jiyana xwe pê derbas dikin. Baş e, baş e. Niha te her der şikandiye, ciyê te şikandî tu rast dikî. Ciyê me şikandî enê rast dikin û çê ken û paqij ken bi wekê lê den qalîfera xwe girê den tê de rûne xwe niwije rojê xwe bikin gazê xwe de bikin. Xortom jî te girê dane? Ne min bi hosta girtibû. He, yan hostetiyek li dor te xuya dike yanî. Hosta hatibû me girtin çê. Na te jî hosta xuya dikî. Erê erê ez jî teqwê xwe çê dikim. He hêdî hêdî. Tu wekî din çi dikî? Wela pasdariyê dikim. Pazı xwayî dikim. Te got ez nan jî dipêjim an? Ne nan ez napêjim ama ez pazı xwayî dikim. Ji wî elî deng da te digot nan dipêjim. A nan nanî jî elî pêjim. Hemû şûl me kurdan re pê çêd min bikin. Hemû şûlî nan Te diçî tenûrê? Nan pêjin û em dişên şanetiyê bikin, palatiyê bikin, şofêretiyê bikin. Erê te ji gund zêde derdikevî? Ne wala ez pir naderkevim. Erê hew li gund dimînî. Erê zivistana jiyana gund çawa ye? Erê zivistanê jiyana gund sar e. Gever bi sarbûna xwe tê zanîn. Lêre gela sar e. Erê wala. Berf pir tê? Berf lêre pir tê. Çiqas tê? Xwedê metrey metrey tiştey hû tê. Metreyek tiştek. Rê tê girtin û nikarin biçin? Niha baş e rê gela nû negirtin. Ber ûrenciyên me tebê tişti qeyve gela nû negirtin. Ber ûrenciyan. Ceyran çawa ye zivistana ji ber ku metre metreyek berf em dibêjin metreyek ne hindik e yanî. Ceyrana me xweş ne zistanê. Heftê heftê diçe, car tê. Yanî ceyranê de gazindî me heye. Parey pir me tistînin, ceyrana me ji qut dibe. Erê wala. Erê wala. Yanî ji xwe hew ev sê mehê havînê hene destê we de wekî din her sar e. Xwe de giya dirûn Bazı xwe dikin, tiştê xwe serber dikin, haziriya xwe dikin bo zistanê tê de jiyana xwe dikin. Erê baş e em dibêjin qewit be ji te re em karê te nîvco nehêlin. Çayekê ve xwin bila çayekê ve re bînî. Saxbî spas Patrîte. Temaşevan nêja. Niha me ji bîr kir em bibêjin. Dema em diçûne zomê bêriyê, di ereba me de straneka heremî ya geverê ya dawetê lê dida. Digot rojekî derketim ji malê çûm navê hêrkiyan, hemû kesa xwe da hemû aliyan ji bo her du keziyan. Vêca rê jî ew rê bû ku yanî kesê ku nexweşiyek wî hebe, kevir pê re hebe teqez ew kevir dikeve. Lê Divê hûn baş avê vexwin û tişteka dî ji bîr nekin ku di rê de ti tuwalet tune ne. Belê, temaşevan nêja, îro jî em hatin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Mûşanê bûn. Gundê Mûşanê girêdayî navçeya Geverê ye. Ji navenda bajarê Geverê bi qasî 18 kîlometreye dûr e û ji 40 malî pêk tê, derdora 300 kesî şêniyên wê hene. Ev gund debara xwe bi sewalvaniyê dike. Havînan sewalên wan derdikevin zozanan, wek we jî dît, serê sibê saet niha diçin nav sewalan, diçin zoman, heya saet yekî şîrê xwe didoşin û vedigerin. Jiyan bi giştî li vî gundî bi vê şêweyî dimeşe. Wekî din, ji ber ku erd pir piçûk in, erdê herî mezin em dikarin bibêjin deh donim e, ew jî li cem her kesî tune ye, çend donimek kesên ku erdê wan jî heyî, Li vir wek baxçe bi kar tînin û ji xwe re tê de fêkî tê digihînin. Belê. Ji bo gundê Mûşanê em dikarin vaya bibêjin. Em ê vê bernameya xwe li vir biqedînin. Heya bernameyek din. Bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.